Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Xwedê Teala li dinya wê de gelek tiştê xulqiyet kir. Ev tişte jî hemû xemla dinya wê ne û em bi wan tiştane jiyana xwe pê îdare dikeyn û derbas dikeyn. Belê eyf û mexabin ev tiştê ku ewro li dinya wê de sera ewan tiştane em gelêk aciz în, gelêk tûrey ne, xirabiyê li êkdî dikeyn û êkdî kedikujîn. Wekî ewro sera ersekê, sera zewiyê, sera avê yan sera mirîşkekî yan sera heywanekê ewro gelek ensanêt me yê têne kuştin. Vêca bisulman tevêt Yêho nebîtin, çunke ewro eger heywanekê miroy biçîte na zewya cîranê miroy eger sera wi heywane miro bihête kuştin yan sera zewyekî sera ersekî însanek bihête kuştin em bi wê îslamê tênegehiştîne. Bîr nekeyn malê dunyavê dil dunyavê da mînît evê çît her em însan.